Nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di cejna Qurbanê de girseyên gel serdana şehîdgehan kir. Şêniyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê serdana pakrewangehên Şehîd Xebat Dêrik a li Dêrikê, Şehîd Dilşêr a li Tirbespiyê, Şehîd Delîl Saroxan a li Qamişloyê, Şehîd Îsmaîl a li Amûdê, Şehîd Dijwar a li Hesekê, Şehîd Rustem Cûdî ya li Dirbesiyê, Şehîd Dîcle ya li Kobanê, pakrewangehên Til Temir, Reqa, Dêrazor, Şedad, Tebqa û Helebê kirin. Tevî malbatên şehîdan, şêniyên Rêveberiya Xweser, nûnerên rêxistinan jin û cîwanan, hevrêyên şehîdan, şervanên YPG, YPJ û YPG û hêzên ewlekariya hundirîn gorên şehîdan ziyaret kirin. Di dema şênî derbasî pakrawangehan dibûn, ji aliyê endamên meclîsên malbatên şehîdan, hêzên ewlekariya hundirîn û şervanên hêzên leşkerî ve hatin pêşwazîkirin. Hêzên ewlekariya hundir jî bi armanca ku cejn bi ewle derbas bibe ji hefteyekê ve tedbîrên pêwîst girtine. Girseyên gel gul û qurnefîl danîn ser gorên şehîdan, bi xur şewitandin, Quran xwendin û dua kirin. Malbatan şîranî belav kirin û cejn li hev pîroz kirin. KON-MED'ê cejna Qurbanê pîroz kir. Daxuyaniya KON-MED'ê wiha ye, Cewherê cejnan ew e ku nakokî û nerazîbûnên di nava civakê de ji holê bên rakirin, civak bên cem hev û aştiyê misoger bike. Bi gotineke din bingeha cejnan ew e ku li şûna nakokî û şerên di navbera kesan û civakan de diyalogê pêş bixin û pirsgirêkên civakî bi rêbazên aştiyane çareser bike. Divê kesên aştîxwaz, bawermendên rasteqîn xwedî li gava dîrokî ku Rêber Apo di 27 Sibatê de daye destpêkirin derkevin. Divê gelê me vê cejnê li hemberî polîtîkayên zext, înkar û îmhayê ku pê re rû bi rû ye bi pêşdebirina yekîtî, rêxistinbûyîn û hevgirtina xwe û bi parastina ziman û çanda xwe zêdetir pîroz bike. Hejmara kesên di şewata Amedê de jiyana xwe ji dest dan gihîşt çar kesan. Li taxa Firatê ya navçeya Peyas ya Amedê agir bi avayiya ku li sîteya Rojavayê ket. Pêtên agir di demeke kurt de zêde bûn û li avahiyê belav bû. Hejmara kesên di şewatê de jiyana xwe ji dest dane derket çar kesan. Derbarê mijarê de hevşaredarên bajarê mezin ên Amedê Dogan Hatun û Sarra Bucak ji rûpela şaredariyê daxuyaniyek dan û gotin, Mixabin di şewatê Sê jê zarok, çar welatiyên me jiyana xwe ji dest dan. Kesên birîndar rakirin nexweşxaneyên cuda yên Amedê. Em şîfaya lezgîn ji birîndaran re dixwazin û ji malbatên wan re jî sebrê dixwazin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî bi daxuyaniyekê 19 jinên Êzidî yên li Meclîs yên li Mûsûlê di fermana Sisiyê Tebaxa 2014 an de ji aliyê DAIŞ'ê ve zindî zindî hatibûn şewitandin bibîranî. TAJÊ bang kir ku nasnameyên jinên hatibûn şewitandin eşkere bikin û çeteyên di vê kiryara hovane de cih girtine ceza bikin. Em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ di nehemîn salvegera şewitandina 19 jinên Êzdî ên berxwedêr de, di şexsê wan de em hemû şehîdên fermanê bi bîr tînin û bi hurmet bejna xwe li ber bîranînên wan ditewînin. Em dibêjin bi têkoşîn û berxwedanê em ê hesabê vê bûyerê û fermana sê heşt 2014 ji dijmin bixwazin. Şewitandin a ku qirkirina jinan tê wateya şewitandin û qirkirina jiyanê. Ev kiryarên DAIŞ'ê heya dawiyê dervey exlaq û dervey exlaq û wijdanê mirovahiyê ye, dervey zagona ye. Ev bûyera bi êş, hêrsa me li hemberî dijmin mezin dike. Heya niha nasnameya 19 jinên Êzdî nehatiye eşkerekirin û ti lêkolîn nehatiye kirin. Hikûmeta Iraqê, saziyên mafê mirovan, saziyên jinan, her wiha civaka navnetewî helwestekî cidî nîşan nedane. Ji bo ev komkujî û bûyera giran a şewitandina 19 jinên Êzdî li Mûsilê bê hesab û veşartî nemîne, her wiha ji bo. Têkoşîna edalet û demokrasiyê bilind bibe, em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî di serî de em bang li hikûmeta Iraqê, her wiha em bang li tevahî saziyên jinan, mafê mirovan û giştî civaka navnetewî dikin ku bi erk û berpirsyartiyên xwe yên wijdanî û mirovî rabin. Em vê daxwazê dikin. Ji bo nasnameya 19 jinên Êzdî bê zelalkirin û eşkerekirin, her wiha çeteyên DAIŞ'ê bêne darizandin, taybet hikûmeta Iraqê, Dewletên navnetewî ve hewldanekî cidî bê pêşxistin û berpirsyartiyên xwe yên mirovî û wijdanî pêk bînin. 5 Hezîrana 2025 Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ. Berxwedana Şingalê bijî! Berxwedana Şingalê bijî! Berxwedana Şingalê. Li Rojhilat û Îranê tundiya li dijî jinê û cezayê darvekirinê zêde dibin. Rêxistina FUY ya navneteweyî têkildarî zext û darvekirinên li Îranê raporek amade kir. Li gor rapora salane di sala 2025 an de li rewşa Îranê de tiştekî guhertin nîne û zextên li ser gel dewam dikin. Di Adara 2025 an de li bajarê Kirmaşan Aysu Rahîmî ya heft salî ji ber ku nexwest serê xwe binuxmîne hat cezakirin. Malbata wê jî ji bo perwerdeya exlaqî hate şiyarkirin. Di heman raporê de wiha tê gotin, Di Gulana 2025 an de li Zanîngeha Tahranê Leyla Huseynî li ber deriyê kampusê ji aliyê polîsên exlaq ve hate rawestandin. Bi bahaneya ku serê wê bê destmale hate êşkencekirin û bi cezayê pereyan hat cezakirin. Wekî din rapor wiha dibêje, Li Îranê ji sala 2010 ve kampanyaya Çarşembeyên Spî dewam dike. Ji sedema ku mamoste Azadeh Muhammedî tevlî kampanyaya Çarşembeyên Spî bû û dîmenê xwe yê bêyî sernuxmandî weşand hat binçavkirin. Di destpêka sala 2025 an de rayedarên Îranê beriya heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê gef li jinan xwarin ku li hev kom nebin. Di sebata 2025 an de stranbêja Kurd a 29 salî û aktîvîsta mafê jinan Şîrîn Behramî li ser platforma dîjîtalê bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bal kişand ser tekoşîna azadiya jinan hate binçavkirin û girtin. Piştî zexta psîkolojîk û bi 74 qamçiyan û salek cezayê girtîgehê hate cezakirin. Çar jinên Kurd yên tevlî Roja Jinan a Kedkaran a Cîhanê bûn hatin girtin. Aktîvîstên Kurd Pekşan Ezîzî û Werîşe Muradî bi bahaneyên bê bingeh bi cezayê darvekirinê hatin cezakirin. Rêxistinê di rapora xwe de zextên rejîma Îranê yên li hemberî Werîşe Muradî, Zeynep Celalyan û Nêrgiz Muhammedî şermezar dike. Parlamenterên Alman piştgirî dan pergala pergala perwerdehê ya Rêveberiya Xweser. Li wîlayeta Bavyera ya Almanyayê civînek girîng di navbera parlamenterên Partiya Kesk, Partiya Sosyalîst a Demokrat û nûnerên serbixwe û berpirsa têkiliyên dîplomasiyê ya Yekitiya Mamosteyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Nesrîn Reşk de pêk hat. Di civînê de mekanîzmayên piştgiriyê, beşa perwerdeya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û avakirina asoyên hevkariya dualî hatin nîqaşkirin. Parlamenteran piştgiriya xwe ya tam ji pergala perwerdehê ya li herêmê re nîşan da û gotin, Em ji bo xurtkirina tevkarî û pêşxistina bernameya li ser asta parlamento û desthilatdariya Almanyayê de nîqaş dikin. Di çarçoveya însiyatîfa hevbeş de derfeta lidarxistina têkiliyên hevkariyê di navbera dibistanên Almanya û hempîşeyên wê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hat nîqaşkirin. Ev hevdîtin bû xeleka bingehîn ya têkiliyên sivîl û akademîk. Çeteyan îşkence li şêniyekî kir. Li gorî agahiyên ku çavkaniyên xwecihî dane, çeteyên artêşa Tirk a dagirker dudiyê Hezîranê îşkence li şêniyê bi navê Henan Reşîd Korbelo 45 kiriye. Çavkaniyan diyar kir ku Henan Reşîd Korbelo ji gundê Xeleka ya bajarokê Bilbilê yê Efrînê ye û parazvanê zeviyek û parazvanî zeviyekî çandiniyê ye. Dema li ser banê xaniyekî di xew de bû çeteyan girtibû çeteyên rûgirtî êrîşî wî kiriye û lêdane. Heya ku ji ser hişê xwe çûye. Hate diyarkirin ku Henan Reşîd heya rojekê di komayê de maye. Agir bi daristana bendava Biloran a Lasqiyê ket. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohor ragihand ku ji vê sibehê ve şewatek mezin li herêma bendava Biloran yê gundê Bakurê Lasqiyê çêbûye. Li gorî agahiyan bayê xurt agir gur û geş dike. Her wiha şênî û tîmên agirkujiyê nikarin agir vemirînin û kontrol bikin. Li gorî agahiyan şewata li daristanê dewam dike. Gumanbarê destdirêjiyê çawîşê pispor hat berdan. Li taxa Yenî ya Şirnexê çawîşê pispor Uğur Demîrtaş destdirêjî li du zarokan kiribû. Zarokan agahî dan malbatê xwe û li ser bûyerê di encama bertekên welatiyan de gumanbar hat binçavkirin. Gumanbarê ku sewqî dozgeriyê hat kirin, piştî îfadeyê bi daxwaza sûcê destdirêjiyê destdirêjiya li hemberî zarok sewqî Dadgeriya Cezayê Sûlê hat kirin. Gumanbarê piştî îfadeyê bi şertê kontrolê kontrola edlî hat berdan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.